Pêşiyê sonra ilk kez yani bireşe yani Ew çaxê kalê wan sax bû ne wexta te ji wan re. Na, kal mirin. Zû. Em rabin şerê çıkalım nenoyla beraber. Me got, te got ez ji alî wî dikim. Alî wî nedim da ez ol. Çawa hundir çi dikî? Tê halî ber firaqê xwe, tê hundir weka paqij bikî. Weka Hundir bimîne. Wek sanki tu xwe mala xwe disekinî. Rahmanirrahim. Av sekin. Çeker Ay kave dumanê. Tamam. Tamam. Konuşun me mezene ke abla mezeke. Ne no ya mezeke işte çıka bipirse. Gedê kurikê qet tê bate. Tu wan dibînî? Na, wele caran newekini bom. 28 Şubat ve FETÖ mağdurları aileleri inisiyatifi olarak e, mağdur aileleri ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün de e, Ramazan Kalkan'ın mağdur Ramazan Kalkan'ın evindeyiz. 20, e, 24 yıldır cezaevinde. E, ninesinin evindeyiz. E, Ramazan Kalkan'a ninesi kendisi bakmış, yıllarca büyütmüş. E, hiç kimseleri yok. Sadece e, Ramazan Kalkan var, kendisi var. E, çektiği sıkıntıları biz dinledik. Gerçekten büyük bir mağduriyet, büyük sıkıntılar var. E, yaşadıkları evi de e, görünce daha da biz duygulandık. Yaşadıkları sıkıntıları birebir e, müşahede ettik burada. E, af tartışmalarının yapıldığı bu günlerde maalesef görüyoruz ki adalet e, tartışması yapılmıyor. Adalet hiçbir zaman öne çık- e, çıkarılmıyor. Mazlumların, mağdurların adalet beklentileri hep öteleniyor, erteleniyor. E, sesleri olmaya çalışıyoruz bu mağdur insanların. Bugün de e, Ramazan Kalkan'ın dediğimiz gibi evindeyiz ve ninesi bizim yanımızda. Neler yaşamışlar onları kendisinden dinleyeceğiz inşallah. E, Hati e, Ramazan çend salî bû te çi qasî lê nerî? 17 salî. 17 da katiye hefsê. Erê. Te çend sala lê nerî te wî mezin kiriye sanki? Mere me sî derbas kiriye miriye. Erê, sî sal derbas kiriye. Te wî mezin kirine werê Ramazan? Are me mezin kir çûçik û sê çar sê bira wî du keçik wî me mezin kirî. Hîn çûçikî dergûş û kir dê çû. Çi sıkıntıya we hene di van divê arê de we çi dert dîtin, we çi sıkıntı dîtin? Ma sıkıntı pir dî. Ji me re bêjin Eh. Di şev ro esker tavêti ser me. Me Ramazanê diçû comiye xwe re comiye geda zor wî hîn hat pê girtinî. Wextê girtinî 17 salî ya. Hem jêr te dêtî kir hem bavtî kir. Nigê me di camidî em diçûn boy bû tê ez ser wî abû me ha. Ana jî kesî we tune, Na, tenê divê malê tenê te, ne? berda. Hûn çi dixwazin peki? Ji bo Em- mağduriyetê we derbas bin. Em çi dixwazin Xwedê qismetê me çi bû ew. Erê, inşallah. Zêdetir. Xwe nemê xwe dike. Ez carê çûme umrê, ez carê çûme hecê. Fê, bira af were lê me were berdanî, wekî dîne tişkî naxwazin. Evî dixwazin. Me meza kiriye, me gir kiriye, dê tune, bav tune, bira tune, a tenê me. Ez jî kokim im di vê xanî da me. Ha, Erdogan bira lê me berde. Çima bernadiye? He? Ya Erdogan jî lê me bernadiye. Zon rahê de her tiştê xerab bû. Çend cara qapiye me şikandine ketine mala me. Diz ketine ha. Çima xirabiyê dikin, çima wan nagirê, çima lê min î feqîrî çike pênc wext min mêde ki digire. Hîn gedayê heft salî, dew heft salî bûya. Hîn mezin jî ne. Tê de extiyar kirin da. Heqê xwe lê helal nakim divana. Erdogan, Erdogan bira aliyê me û kiçan nakiye. Dikê ez ê heme mala wî, em mala wî nizanim. Min bay bû tê berf bû, zivistan bû, nigê min di cemidî ez nexweş diketim. Em diçûne Sêwregê, em diçûne Adiyamanê, em di her derê hepis di Diyarbekirê de ku hene em lê geriyanê. Va laka birine lê gerandine. Vî mêr kuştine, vî çi kiriye? Bi sewa pênc wext nimê dikir digire. Qey em file nene em nimê nekin, bisilman e. Ya. Êwe li lawik feqîr û geda bû hîn pê girtî hîn nebû dew heft salî. Hînî çûkû ha. Erê wele. O tê de awa hûna bûye di heft sal. Hînî çûkû geda bû girtê. Hatin vê derê Îsho û Hecî û Osman bû. Nav wan de ew girtin. Êdî ne destê ne de ew girtin girtin birê. Êdî jî gi top kirin birê kirin hefsê nezaretê du rû du şev hûn tê de riyasisyon berda hatin mal. Ew berneda teqîf kirê. Îsal çend salekî tê de? Heft salê heşt salê ne 20 salekî tê de. Tu çar salekî di hefsê de. Tê de daha extiyar bûyo. Ketiye hefsê î dew heft salî bûyo welleh derewin nakim.